Temaşevanê me hêja merheba ji ber bernama geştyar em dîsê pêşberî we ne em li kunî îro em li welatekî bajarekî pir xweş in ew bajar bajarê Serhedê Wanê ye gundê bi navê Koşk ê girêdayî navçeya Ertemetê ye Ertemet girêdayî Wanê ye ji xwe em îro wek me got em li hêla Serhedê ne bi rastî jî em ji vistanê hatibûn Berf û qeşa û hema tu çi bibêjî serma hebû zêde me tu tehm jê nekir yanî min tu tehm jê nekiribû me got wela em havînî jî herin yanî payîz de anha lê hîn wek hûn dibînin tav heyî ro heyî germa heyî me got wela em vê demê jî herin bê rewşa Wanê çawa yê rewşa Serhedê çawa yê wek me got em li gundê Koşkê ne niha em ê xwe bera nav gund in û mikrofona xwe dirêjî Gelê koşkê bikin û em ê rewşa wan bipirsin û gol jî em divên gol Wanî dixeyidin behr. Behra Wanê jî hema hema em bibêjin mista me de yî. Em çenikekî dakevin behr li vira yî em ê ber wê jî herin em ê lê jî bigerin. Me ji fistanê dîtibû hebkî sar bû lê havînê hela em wê tehma wê jî vînin. Belê ez zêde serê we nêşînim û ka dest bi bernama xwe bikin. Bidin pê me û em dest pê bikin. Ka wer. Bînin bi newano. Ya mecbûr. Çend dewar hene? Dewar 10 heb heye yî mezin. Ew nî dijî dewarî piçûkên î golkê wan in. Golkê wan in belê. Ya te gol kû vir e? Ha. Ka dixwazî were vî alî em te neqelibin hevalê me yê kameraman em wa herin xa. Ev lod heye ne were di wê ew loda ye. Ew loda ye belê. Eva loda ye em dinê zivistanê re me da hev. Em îcar zivistanê bine heyîn heywanê bi xwe. We ev zivistanê hevdayî we kirî lod. Me me niha bi havînê hev de me taze hev de taze haniye em ê zivistanê bine hewîn. Belê ka. Zivistanê ca me bine hewîn de. Belê. Îca mesela aveya tê çawa bike tê ji jor de daxi tê ji vir de daxi. Jor de daxi. Tê ana her jor. Jor de na eva hema haniye ev yê havê me teze rakiye daniye vira berdem didine wan heywanê sava. Ew ê em xera nakin niha. Ê ji bo zivistanê hûn ser wê digirin xalva ya na? Belê belê digirin. Hûn çi davên? Naylon davên çi? Naylon davêjine ser de. Naylon davêjine ser de sava xera nebe. Wekî din debara xwe me temam kiriye hundir de. Me kiriye ka ka kes. Kes kiriye em jî didine hewîn. Ê mesela qala. Yêdek berda dinî sava xwarina xwe bixwe. Ew qala batozê wan dikin a gund davên batozê ev e. Ev ya patosê na hundir de ye. Hundir de derhane. Na na yanî pincar ev e ne? Na pincarekî din e. Pincar nan ava yê once ye once. Ê gundavên patozê çi ye? Ne once ye? Ew jî eynî once ye kûrîgan e. Once û kûrîgan em dibêjine patosê e belê. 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 Ê ka em ber gihayeta herin eva ye çi ye xal? Ev jî once ye. Ev jî once ye he? Ev jî once ye belê. Ha. Ka tê çi bikin niha ka bîn? Ez ê niha gihayekî gurzekî şenî lêxim bi herim bojim ber devê wan û yê bixwe. Yê bixwe. Tê terê tê serê melêv û tê wa here. Heldim here. Ha baş e. Ê golik çend in? Golik neh deh heb û min wê rojê firotine çar heb mane, çar heb sawa mane. Em ê bine wana. Ê xal ez waya jî pirsim çawa yê heywên baş in, dewêr baş in? Yanî karê wê xwe te me rê. Baş e, baş e. Ê tabî baş e mecbûrî ye. Em ew ji Xuda nekin em çi bikin ku? Belê rast. Ê zarok giş ba te ne yan? Zarok bal min in belê. Du kurkê me ne, xala me we bin, du kurkê me ne. Dê bihêlin. Em jî pê heywan pê wî îdare xwe dikin. Belê belê. Pêwî em ev Ê deka golik wan birçî bûne ez dibêjim. Em zêde wan nesekirîn bera nanê xwe bixwin, xwarina xwe bixwin. Tê me çavê Xwe miqate be. Gelek teşekkür. Qewet be. Gelek teşekkür dikim, ez spas dikim. Ser çawa, çav neşe, xal xatirê. Hacê merheba ji te re. Merheba, Xwedê ji te razî be. Çawa yî baş î? Wele baş im. Nan nêdixê çi dikê di? Nan dipijê? Ez nikarim bûk çêdike. Bûk çêdike. Erê. Tu çi dikê tu patroniyê dikê? Ez patrona ser serî me. Erê Xwedê. Ê nan nan xweş lê dixê ya na? E e ça hîn. Navê jê mamere were lê dixe ahwa bike ahwa bike. E ez dibêjim edê min e e edê min rind çêke bira rind were. E Xwedê. We çend nan lêxistî maşallah pir e. Wele hindik e îro. Herû zehf bû wele. E Xwedê ji te razî. Îca nav xêr hecî. Navê min Kejî ye. Kejî navê te xweş e bi Xwedê. Ha wele Xwedê ji te. Bûk tev malê yî he? E e e wele me ev li va bûka min. Wele. Meriv e ya na bûka te? E e baş e. Ya merivê te ye merivê te ye. Ha erê erê. Ya gundî ye. Qîza tiyê min e. Qîza tiyê te ye. Belê e e Xwedê ji te re. Heciyê nava te wê çawa ye em jê re bira dengê me nerê. Tu jê razî yî bûka te? Ha bûkê erê hecî na hecî zêde. Na na bûka nava te û bûkê çawa ye? Baş e baş. Tadêl te nakine? Na wele na wele baş. Ê tu? Tu tadê lê dikî? Wele na a bêjê. Xwedê. Nava we xweş e? E e baş e. Ê zaro çend in? Zarok çar in. Du kur du qîz in. Ba te ne ya bajêr in? Ba qîz çûne ale her kurik mane. Ew kurik li gund. Mêr yek Xelat yek Îstenbûlê. Yek Îstenbûlê ya. Car carna tên ba te? E wele têne diçime bal wan. Kala min nan. Sandalye bine bira abla rûnê. Ne ne. Bira na ew karê wan ew ser şipiyayê parîk nan bixwe heciyê ya. Ê paşê xwe re bira yemek bînin. Na na sax be. Em parî parîk nan bixwim hela. Em ji vêya tu zanê hêla me divêje çi hecî. Divê nanê sêlê. Belê. Wek nanê sêle heyî ba me. Em davên ser sêlê were nan nêdixe. Nanê sêlê tîrê mezin dipêjin. Ew tê diwa bi tîrê wa. Mala payê min sat ki xelatê. Mala payê min xelatê. Ew wer dikin he? Belê. Ê Xwedê. Ev hilatî ye hevîrê te ya şikevayî? Na wele hilatî ye. Ê hilatî. Belê. Şikeva em napêjin. Napêjin he? Na sax be xalo divê min nan bixwe. Wele na em ê bigerin gund. Me ev meraq kir. Bize me ev ez binêrim. Germ e vir niha niza? Oo. Tenûr tenûr di erdê de yî. Hewa wele zehmet e ya. Li ba me ew ki kaz werim cem hecî li ha bilind hecî me hewa hewa dikin. Ez zanim a dîwar do e. Bilind e. Aliyê bay qan wen dero. Ez ji Mêrdîn im, yanî Mêrdîn, Diyarbekir, wan dernak ji werin. Ê heciyê xwe te ve ya? Ha heciyê. Min got xwe te ve ya merê ahwa dikim, merê nekeve ya. Na, çima kevê? Na le. Ketinê ne werê? Ketinê ge me dîqatlî be. Keskî te bihîstî ya jî tu bûyî şahid hey gi ketiyê? Wele min qe neytine ketin. We bihîstî yanî lê werin? Me bihîstiye lê me neytê ketin. Nav vî agirî merê têkevê bi Xwedê merê nefilitê. Wele Xwedê dûr ke Xwedê neke gune ne Xwedê neke. Şewitî bû ne xalo divê par yek ketibû ew tenûrê divê şewitî bû çibû bi rastî jî karkî zehmet e yanî. Ê baş hecê zêde min te aciz neke. Be Xwedê ji te razî be ser Kerem kirûne xatirê te. Qurbana birê xwe ser çavê min ne nan bixwe. Sax be bi Xwedê em ê gund bigerin e karê me heye. Birê xwe. Min xwe ji xwe min nan xwe. Ser serê min qurban. Çav neşe. Dadekî bînin em ê tev bixwin ya herin hûn nabirsîne. Bi Xwedê lazim e me. Çawayî baş e? Wala baş xweşiya te Xwedê ji te razî be. Çi dikî niha? Niha tendûr dada. Avê germ dikim, kinca dişûm. Wala ha te avê germ bike kinca bişo. Eh. Ma makîna tune? Heye makîne ez ê betaniya bişûm, sawana bişûm. Bo wê he? Eh. Îca tu tu ser tenûrê avê germ dike. Avê germ dikim, nan dipêjim. Lê niha niha ji bo avê ye ne were? Eh, niha bo avê ye. Belê. Ê ew e dem çi bikin. Belê. Îca ev çi ev ev ji bo Çaviya wî ye. Ev çaviya ji bo agir. Eh, vê keve. Eh, em Ev ê zing ev ê zing darê wey bexçe ne yan? Darê me yê baxçe ne me birin em pê dişewitînin. Em Îstanbulê hatin em îdare nakin. Tu ji Stenbolê hatî? Erê, îsal neh sal e çûme Îstanbul îsal hatime. Ê yanî tu divê çi? E yaşlî me îdare nakim wiro. Wiro nexweş dikevim. Belê. Gund xweştir e yanî ne wer? Xweş e, pişta mûra dêşe, nikom rê we herim. Ya wir jî wek merê di hepsê de be ne werê, dibine çar dîwara de. Em ça wiro hepsê de bin. Li vir mesela vên dar û berê te yê wa heywan mirîşk in û nizam vên çawa yê çilo yê. Ewleyî me ne dar, ber, mirîşk. Cîran hene, meriv hene ne were. Em xwe re vira ba cînaran em pîr in bal hev xwe re digerin. Li Îstanbul te çi dikir xaltê? Îstanbul heta wê hindir de bûm. Ne were. Wele hindir de rûştî bûm. Ya çi bikim. Kes hebû, zarok hebûn? E zarok hene, zarok û biram û hêja îsa tezeyî rû çûn. Na na li Îstanbul xwe te te dima. Zarokê min hene. Tu li ba kê dima? Hene bo kurek xwe çûk dimînim. Navê kurên Fesîh e, navê bûka min Helyo e. Silava li wan ke. Aleykum selam. Bê silav ji vir Îstanbul. Îstanbul. Ez wan selam dikim. Xaltî wir wek me got merê pir aciz dibin ne were di nava çar dîware. Em ho mal de rûştîne. Keskî hek tu biçe mesela cîran mîran nas mer. Cîran mînar tune nin. Na nas tune cînar tune nin. Tu çend sala mal wir? Ez neh sala ma me wiro. Tu neh sala hest ma em birê bijin. Tu neh sala tu neh sala di hepsê de bû. Neh sala ma me hepsê de a mêrkê me nedanî. Ma îsa ez zorê hatim. Erê mêrik mêrik ji xwe re derdiket digeriya ne xema wî bû. Mêrik nexweş nîbû. Ez nexweş bûm niko mêrik nexweş nîbû. Xwedê şifa bike. Tişta riz be. Mêrik xwe re heta çû digeriya jî îş min hindir da. Tu jî hundir de bû he? Dike dike neke neçû min nikor we bigerim. Ê te çawa wî qaneh kir û tu hat gundî sê? No niko hat me gund got weke gund baş mala hindî me gund e baş im. E baş im. Nêta te heydi dîsê herî Stenbol? Wela niyeta. Nebî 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 nêta te bere nebe. Erê no niyeta min tune herim. No. Ê xalo navê jî çi? Xalo ji duya naçim. Wele. Aciz bû ew jî jê. Ew ji duya naçim. Ê neh sala ji xwe têr geriya ma ne bes. Neh sala geriya hatiye vira jî dixebite. Dara dibire, qeeko dibire. Nasekine ah. Xaltî navê te çi bû? Navê min Emîne. Xaltiya min em zêde te aciz nakin. Te agirê xwe dade. Belê ew sê heb te dayî ber he? Te sê heb dayî ber. Baş e. Ê baş e. Ê baş e em şer divên qewet bê. Gotinek te xeberdanek te dawî hebe moya jî bigire. Razî be na tiştek tune Xwedê ji we razî be. Me gişa razî be. Xatirê te qewet be. Ser çavam ser serim. Belê temaşevanê me hêja xortê gund em bibêjin ew jî jor dihatin. Me got çend ji qewla kesê me nî wanê çend xeberdana we dûr bikin. Merheba jor kek. Merheba ji we re jî. Hûn ser çav hatine. Çav nêşe. Hûn çawa in û baş in? Canê te sax be. Teşekkûrê dikim wela baş. Hûn ji xêr hatine. Nav xêr de bûn ji ku dihatin gelo? Xwedê bîna me tune ti îşek mijûlek em bikin tune. Bîna me ji teng bû me got em xwe re bigerin em rast we hatin. Bîna we teng e he? E. Ama xweş e em dema bigerin. Erê na na bîna xwe fire bike bîna xwe fire bike. Erê Xwedê. Du tengayê îşala fireyê ye. Wele xweş e lê îşek em bikin tune mijûl bin pê. Hûn betal in he? E xewa tune îsal qirîz e. Hema qise qirîz e. Hûn giş betal in keko? Yanî kar kî dikin? Em em heyvan xwî dikin. Ev arkadaşê me hinek Îstenbulê dixebitin. Ha Îstenbul dixebitin. Îstenbul çi kar dikin? Înşaatçî ne, demircî ne. Belê. Gundê me gi înşaatçî ye, gi sox demircî ye. E. Ya bala min dikişîne mesela hêla Serhedê, Wan, Qers, Agirî van dera mesela giş derin bajêr karê înşaatê dikin bi rastî ne were ew were. Ê înşaatê de pere heye. Hanî şîrinê gi asgarî ücret in, xwe te nikarî mesrefa xwe dexî. Mesela tu Hinek zor e yalnız perê rind e. Erê tu çi kar dikî di înşaatê de keko? Demir. Tu yê keko? Ez heyvan xwedî dikim. Tu heyvan karê baş yê te yê bi xwedî. Erê xwedî. Tu li gundê ne werî? Îş îşê xeqê çêtir e. Erê xwedî. Karê me rê yê qe nebe. Erê xwedî wisa ne. Kes ji me rê navê ji hela ve rajê veya bivû veya nizanim çawa çilo. Eynî sane wele sane. Erê xwedî. Ê te tu înşaatê çi kir? Înşaatê înşaatçî me demircî me. Tu jî hesin karê hesin tu jî te got li Stenbol min ne keko. Tu keko tu jî li vir ê ya tu Stenbol? Na Îstenbol. Tu jî hesin dike? Ez bawerim giş hesin dike vî gundî. Belê. Mezin a hildane. Ê mesela rok hûn dişuxulin di hesin de hûn çiqa pere digirin? 150 130 roja 200 milyon jî digirî. Rojê. Mewra tê çiyar çiyar nîva. Maşallah baş e ne xerab ha. Ya zor e yalnız pere. Kî zehmet e ne were. Zehmet e her kes dikare bike. Erê. Lê perê wê jî ew qe. Erê ci rind e em diçin sê çiyar meha dixebitin tên sê çiyar meha dixwin. Hûn sê çar meha dixebitin sê çar meha tê ji xwe re dixwe. Erê xwedê eyni nisa. Hûn havînî buharî de rin jivistanî li vir in he? E wele eyda de diçin tên. Mesela belî nake badî îş e. Hina cab çar meha pênc meha car her du meha jî dimînin. Yanî tu mudayêm heba baş baya ji ber vê awî ne baş dibe merê sê çar pênc meha gi betal dibe ne were? Îca qirîz e demir biha bûye înşaat nayê çêkirinê em jî betal in. Kar sekinî ne were? E kar sekinî. Îca mesela tişkî din ê bibêjim keko hêla Mêrdîn hêla em bibêjin Amed Batman û vir di wê de Ruha derin bajarê wekî din mesela derin Findeqa Derin ev vêjin bacanê vir di wê karê pirteqal mirteqal ew divêjin ya. Lê hêla sere dê hêla we kişî înşaetin ez bawer im. Ewnana îşê wana eno çi xwe re top dike wele me naye. Em nika mala xwe bêle here ancax du meha sê meha carekî wira jî Stenbolê jî malê me hene. Em Li wir jî mal hene. E, hem wir in hem vir em xwe re digerin. Ê maşalê ka malê we Îstenbol we kerî ye. E, e. We mal kerî ye. E, e me wira mal xwe re kirîne. Stenbol merê Stenbol merê mal bikere zehmet e ha. Zehmet e wele. Ê rewşa te baş e ew çaxlo. Wele mecbûrî tu nekirî jî nikayî sitar bî. Êdî vira çi her difroşî wira ji xwe re distînî. Îzerê ev xort û ev keç ê we kê ye? Keçê te ye ha. Hela keçika xweşik min min erê. Merheba. Ma babo xwe ahwa kir xwe ahwa. Hela tu wer xorto. Hela wer. Hela wer. Hela wer bere kamera te bibîne hela te çi kerî hela wer cem me. Tu nadime te bidime jî. He? Babam her du jî. Ewna kovî ne eva bavî jî heta mexse me vir hate qirka me. Bavî jî wiha bû. Bavî jî wiha bû. Ew jî şermoke bû. Lê anha şerme. Anha biya xortek delal maşallah mer qemîç nake berê xwe bidê. Keça te jî li te hatiye. Çi heye keko mesela bax û bexçê we wan hene ya tenê heywen? Ekîn heye, genim di dirûnê ceh he, gîha re ûraşmiş dibin. Yanî veya divê merê ji keko sewal bike ew li gund e ew çêtir zane ne werê? Wele ez ji gund im ama ewna min zehftir gund dimîne. Wa çawa çêbû? Ew ji kêleka min e. Ez pêş xwî dikim ana çine xewatî. Ama heta wê kêleka min e. Îca mesela tu jî dil dikî bi wan re here Stenbol wan ya tu divê ez li gund bim? Na wele ez hez nakim here. Ez carek çûm mehekî mam. Carekî hat reviya. Ez çûm îşê min nîbû ez hatim min xwe danê erdê xwe re pêş xwe xwe dan dikem. Ji bo çi tu reviya? Xwedê zor bû. Zor bû ne were. Ya û merê kiko. Mevre nayê mevre nake. Deqa kelas binim ez li zend û bendê te dinerim maşallah. Ne ca eva gunda Ekîn de dixebite da. Te nezanî te havînî hatayî te ber patoz em bî tana. Patoz Heval mila ka çi dike. Patoz digiriya mala te. Ê ew qey çend rok e ne zêde ye lo. Wele mehek zêdetir e. Mehek heye? Erê xwedî zêdetir e. Lê tu dibêjî înşaetê çêtir e? Înşaetê sedqatê înşaetê ye. Ez her kes re tasfiyet tavsiye dikim. Bila înşaetê berdin werin xwe re çar çêleka bikin ve pêz xwe bikin. Înşaetê xelkê çêtir e. Navê te xêr keko? Navê me Ayhan e. Ayhan temîna wî ev e, divê bo vegerin gundê xwe û karê xwe bikin dewarê xwe û bibêjin zêviyê wan hebe, çêtir ji karê înşaetê û çêtir ji xerîbiyê ne? Erê Xwedê wisa sedqatê xerîbî ye. Mala xwe danî, nav jinzarê xwe danî, heywanê xwe danî. Di çî xewatê zarê te piçûkê te vira dimînin, dilê te peyan dimîne, nabe. Welhasil gund xweş e, gund pirî xweş e. Tavsiye dikim bila her kes bikişe were. Ê baş e keko me dît ku hûn jor dihatin me got em çend xeberdan hev war bikin û ka em ê niha em ê dîsê ber gund em ku herin? Kişe hêle? Ku hez kî herî bejê here. Ma herine. Vê gavê xatirê we? Wa wer gel min bên gel min ta. Em ê ku de herin? Em ku de herin? Merim. Ê ka bidim pêş ez nas nakim. Pêşî de mazûbanê me kî be eger? Keko merheba. Merhaba be. Me li wir te nedîtibû ne werê. Te hat ba me lê mesela bi te nekiribû ez bawer. Rast e. Ne werê. Rast e. Îca te me anî nav bexçê xwe, nav zeviyê xwe, dar û berê xwe em werê bivêjin. Temaşevanê me hêja em wa dinerin giş darên sêvan e ne werê. Rast e. Giş darê sêran e. Ê ev darê sêva keko hûn çi dikin ji bo ne ne ji bo malê ye ez bawer im. Hûn difiroşin ne werê. Ne wala nafiroş. Wela hûn nafiroşin. Hasilata ya firotanê nekiriye. Em vê gavê me teze dayne, em vê gavê bo xwe hildidin. Înşallah belkî zemanê paş de îlerde çêbiye xwe em ê. Qey dar nuh in? Çend salî ne dar? Me vana deh sal heye me dayne, ev bêrme ava sê çar sal e me dayne. Îca keko sêvê we ê şîn jî hene? Kerem ku heskî yekî hildin ho em were bişon bixwinîn ka tam çane. Herê ê ser jî ne niha dixwaze. Kîja? Tu zanî ez jê fêm nakim tu çêtir zanî ew gihaştiyê? Gihaştiyê he? Belê. Vê gavê vê gavê. Way ji me re bişon jî em ê bixwin. Çend dar in keko? Sed. Sed dar. Mala bavê min e 50 yê min e. Mala min eva hanê ye. He vir mala bavê te ye. Mala bavê min e ya. Mala birayê te ye. Ê te zaro çend in keko? Çar zarê me, di qîzik, di kurek. Xwedê bihêle. Te wek hevî kiriyê? De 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 de. Ne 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 duyê kameraman ew jê hez nakin. Bila. Pincar pîvaz mîvaz bexdûn sebe em bi wan din. Ew sêva naxwin. A. Te fam kir? Pîvaz? Pîvaz mîva bexdûnis pîvaz. Maydanoz falan. Maydanoz he kerdî hene. Kerdî de hane domatês. Bîn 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 hinek hinek bexdûnis bîn Bila ba bixwe de. Eval şaş bû û dû bira jî çû evel Xwedê bexdûnis ez ê te dim tu bisekin tê. Êm ez ê sêva bixwim. Jarê keko Mesê dar çend kîlo sêv jê de dikeve we qe hilgirtiye? Heta ew ew ko nekiriye. Negirtiye? Ne xwedî. Hûn hev didin hûn didin ter dora xwe cîran mîrana jî? Tabî bê cînar dibe. Qe gotiye malê cînar cînar e tê pirskirinê. Nav xêr keko? Navê me Evdile. E kek Evdile mesela zaro maro yek car natên werê bi dizî destê xwe davên te sêva. Em zaro bûn û merê bûn. Tiştek ez wisa bîye mesela gunda her kesî de heye. Ji ber vê yê dest. Di her kîja malî mutlaqa darê sêvî dayîne darê qeysî hene. Her cî peyda dibe yanî. Ji ber ji ber vê yê. Ha camêrek were bêje ez ê xwe re sêya kim ra kerem ke ser çav ewa xêr e. Lê mesela keskî were were destê xwe bavê zarok vir diwê de ji ber ku ê wan jî heye destê xwe navêjêne ne? Na wele navêjne. Berê hebû tiştek hesa na qet tiştê hesa tune ne. Ê tu li gund çi dikî keko karê te? Ez înşaatçî me, ez ji demircî. Ê jî ha. Hesin dikin karê hesin. E, piştê vê qêrêzî dî hema te bê meh nîvek di meh me tîş nekirî. Nekirî. Li gund in. Erê Xwedê ez xwe gund im. Ê hûn çi difikirin hûn ê çi çaxerin ê bibe nebe? Xwedê me îdî îşê yurt dişî heye înşallah çê be em ê hene yurt dişî. Yurt dişî yanî welatê ku kîjan ê? Bulgaristan. Bulgaristan he? Hûn li wir in ew dîsê karê înşaatê? Înşaat e ew jî demir e. Yanî ne bi temamî ne dîsê hûn ê herin werin? Şeş meh mecbûrî ye wek dinî dilê me xwastiye em ê herin nexwastiye em viro. Hûn karin yanî bimînin piştî şeş mehan jî? Tabî. Wala êdî Stenbol û nizanim vêjin Îzmîr û wekî dinê nema têr dike. Ji ber ku weke ev heval jî got krîzek mezin heye îcarê Bulgarîstan û Yûnanîstan û kabê wekî dikê hene were. Kê pirskî mesela te dêjî îşê te hediye wala îşê me zaf e demir tine. Demir tine ne? Ê demir du dinî. Buha bûye gişt ne? 5 milyar a. Ê de îşê ça bixede. Ji ber ku krîz heye welat rewşa welat di holê. Ji ber vîya wî jî mesela gelên me mecbûr dimînin. Gundê xwe, bajarê xwe koç dikin, derin welatên wekî dinê dixebitin. Bi rastî jî eger derfet hebaya û karê xwe mesela merê li gundê xwe, li bajarê xwe bike tişkî jê xweştir tune ye. Lê rewşa welat Qiradiya min nîbiya mesela îro mala xwe de û ma di çêlekî min hebûna min dika wisa îdara xwe bikira pîşê. Êna Qene bi nav zarokê xwe bin. Êna qiradiya me heye ez min qira daîre Antalya standiye qiradiya me heye ez mecbûr im a dekeme şolê yanî bê şol nabe. Belê rast werê. Ê mesela em bêjin doxî doxî îşek saw ew tune te herî bikî te cî ku de îş xurê dije te de were asgarî ücret bixebite. Asgarî ücret aca tu nan û zik. Belê were nan û zikê. Ya tê taxistê çavirî. Erê weles. Belê ew heval me got bexdûn û spîvaz bîn çû tişkî danî. Ev çi yê te yê vê? Zemanê wan derbas bûye. Ev firingî yê? Zemanê Muxdûnê zî pîvazî derbas bûye zanî. Derbas bûyî? Tabî tabî. Loma derbas dibî pîvaz û bexdûn. Çû payîzî da. Xwedî yê serayî nebinî da niha cemek kê nayê. Tu divê em veya bidin wî? E, bidê babo xwe ew zeh gelek xweş e. Tama wî xweş e. Xweş e ne were? Tabî tabî. Ez divêm ji sêvê xweştir e. Sêvê xweştir e ew. Ez jî divêm sêvê xweştir e. Min e heyran. Ê tiştê xweş ez didim te sêv nayê xwarin ne xweş e. Tu zane ji ber vîya wê ev firingiya min e çi hûrik û çi xweşik jî ya wele tu nadim min lo. He? Bi min de bela bela ez bi xulo de na na tiş ez xemîş te tu pir delalî yî ew ji te ka ji te wisa bigir bigir destê xwe mîn mîn destê xwe bera bê xuya kirin he ew ji te firingiyê te min erin temaşevanê me hêja tiştê xweş ez didim hevalê me kameraman lê ev sêvê nayê xwarin ne xweş bê tehm ez ê bixwim. Em nav dara bigerin keko. Pir xweş. Belê temaşevanê me hêja nav darê sêva du heb xort em li wan rast hatin. Her du xort jî wa em vêjin çeleng, xweşik, rind, porê xwe jî ahwa şikenandine. Me got wela bise miqrefonê ji dirêjî wan bikin bê rewşa wan çî. Xorto merheba. Merheba. Navê te xêr? Navê me Ömer. Ömer. Emer ê te? Navê min Samet. Samet e. Samet em wan sekina te dinerin wa tu pir xweş werê sekînî ye maşallah. Ka ala ji me re bêje Samet çi heye çi tune ye. Emer ka em te dest pê bikin. Samet wa fedî kir. Çavê xwe awa kir me lê zanî ku fedî dike. Emer tu çi dikilûkin çi heye çi tune ye? Wele saxî silametî. Erê. Normal ağaçlar. Ağaçlar dar lo. Erê. Çiçek çiçek. Gul gul. Gul. Tu çi dikî li gund? Ez top dileyzim, diçime mektebê. Mekteb dersê te çawa ne? Wele rind e. Rind e. Tematîk jî xweş e? Ne, matematîk zaf rind e. Tematîk rind e? Ey te? Yê min gişkî super in. Giş super e, rind e ha ê te jî? Hûn tişkî hewdû tên? He, birê min e. Hûn birayê hewdû ne? Ha, ey ew wa reşik meşikê Samed û tu wa hebkî bozikî çavşîn e. Wele. Tu li kê çûyî? Tu li bavê xwe çûyî ya diya xwe çûyî? Ana baba tarafî çûme. Ne baba tarafî, bav. Bav tarafî çûme. Bav tarafî. Li hêla bav. Ew li hêla diya te çûye. Ew jî dayik tarafî çûye. Dayik tarafî çûye. Hêla hêla dayikê lo ne taraf. Hêla dayikê çûye. Erê. Ha. Yani tu vê çavê bavê me werê keskişî ne. E. Na ya bavê ya bavê me heveke ha qapalî ye. Ha. Tu hêla bavê xwe çûye yani. Erê. Bavê te bavê te min hala yek hat ew e. Hala ma te nenerî jî tu divê e hala biner. Bavo lê nanerî jî zanê bavê xwe. Divê ez li hêla bavê xwe hatime keko û divê ew ji hêla diya xwe hatî. Dibe jî. Isan e. Na tam ters ne yan na. Te kişandiye diya xwe bo. Ew kişandiye min. Erê. He wala min e ka ka çawa çêbû. Ev ê te ne he? Herdikê min. Xwedê bihêle. Dişte razî bin. Derzê wan jî baş e wer dibêjin. Ev baş e baş. Maşallah. Ey baş. Aha baş. Ê de baş e xorto. Gotinek we dawî hebe me jî bigirin em ê xatir ji we bixwazin. Xeberdanek we yê dawî hebe? Tune. Tune he? He. Tu Samet? Ya min tune. Tune ya te jî. Ê de baş e. Ê xatirê we? Çawa hatî xêrê Xwedê hatî. Çavneşê çawa yê tu baş ê? Wele elhemdulillah baş e Xwedê ji te razî be baş e dema me baş e elhemdulillah. Xal ev em ez bawer im ser zeviyê te ne erdê te ye ev bawer im. Ew erdê min e hema erdê min e mazot biha bûye me ew nikare rake nikare hilde nikare dayne him mazot biha bûye him jî biçer biha bûye her tişt biha bûye mesela balixiya wê zêde bûye. Quweta tu vaynî zevî kî avê zevî anê mehaniya rakî helda daniye me re 200 milyon nema. Me xisara xwe dernexistî tu dibêjî. Mesrefa xwe dernaxe. E çimkî her tişt biha bûye, mazot biha bûye, mêrik tê me re 250 milyonî kota dike, 250 milyonî toxim direşîne, hetoyê direşînî xelas dibe em dimîne boş. E quwet. Yanî mirê dikare vê jî mirê bi taba xwe dixesire. E wela tabî tu meriv mesele bike perê meriva mesele tabî tu erê meaşê meaşê me heye meaşê me heye têra em bêjin meriva nake em du kulfet mane vira sê zarokên min Îstenbulê nin. Ha li Îstenbulê nin zarok? Belê zarok Îstenbulê nin. Tu tu xanima xwe mane? Ez xanima xwe tenê vira nin zevî maye me ra Ez dikim nakim mesela têra me nake. Meaşî heye dîsa têra me nake. Çimkî balixî çêbiye. Erê buhayî çêbûye ne? Balî çêbiye mesela bêjin tu zeviyekî etorê radikî datînî milyarek milyarek pere mesref dibe ê milyarek 200 milyarek 300 milyon pere qazanç dike. Ev li vir te çi çandiye xal? Li vira hine arpa reş, ce reş. Hine ce hinek jî ûnce. Aramış mı? Mesela unca o av piçik unca bu mesela bir reşo diye mesaba xwe denoxe. Ev çend donim e? Ava heft dolim 700 qeremetre. Heft donim e ne? Ava ava çewra xwe de heft dolim 700 qeremetre. E ev dewar wa ana di ser de yê. Ew jî yê wene. Yê meqseda gundekî başka Xorkom. Yê bûrayê min in. Ha ê burayê te. Min in haniye tê de tewla diye ew çêre mêrê bin da dixwe. Ê mesela ana hatî di nav zeviyê de tewlandiye. Ê xisarê nade ceh û ew. Xisarê nade, xisarê nade zeviyê. Mesela em bêjin jê re daha quwetlî dibe. Gubra wê ya mesela gubra wê di heywanê dikevê daha baş e, daha quwetlî dibe. Belê. Îca mesela ev cih û yoncêk tu dibêjî hûn ê çi çaxî rakin, çi çax şîn tê û. Aha, rakina me mesela altincî ayê. Altincî ayê de em. Di hezîranê pûşberê de. Em altincî ayê de dirûn, herkê av hebe ava serbest be careke dinê tê dirûnê. Du car du car ra. Cara tê dirûnê. Herkê av tune be jî altincî ayê de mesela xelas dibe, bît dibe. Xelas dibe. Ê hûn radikin mesela û yonca hûn çi dikin hûn dikin. Wala wê em di a ji em tînin. Difiroşin ya ji bo malê? No malê ne heywan hene tiştek e. Heywan tune. Em difiroşin mesela em bêjin tînin diçinin. Di tapûl dikin xurûb dikin em herkê pale bigirin xwe têrê nake. Em pale negirin no bimîne hêviya me em xwe re dixebitin. Tu tenê dikî xal? Erê xwedê em tenê dikim. Emrê te salê te çi ye? Emrê min niha 67 sal e. 67 maşallah. Bir doğumluyum ben. Xwedê emrê dirêj bide. Xwedê ji te razî be. Ê tu karî ew paleyê bike? E welahî ez mecbûriya xwe dam. Pale pale bigirî têrê nake. Mecbûr em tînin em têra xwe. Ê xala ser gund ez çend pirsa bikim. Gund çend mal in? Gundê me hema niha avê deqê 50 mal e. 50 mal. Ê giş meriv in? E tabî mesela em. Yanî giş bavkî ne? Na. Çar pênc bava ne. Navê gund te got çi ye? Navê gund eslê xwe de Koşk e. Koşk e. E hûn vî gundî we ava kirî ya na? Na ew gundê hon erê pêşiyê ez destê Êrmenê diyom. Wekî em Rûsya hatine. Hûn ji Rûsya hatin? Hekê wan ne. Cizîrê hatine çûne Rûsya Rûsya ji hon ne derkene vira. Hûn botî ne? Cizîra Botan e? Belê em Cizîra Botan hatin. Ew ji xêr bû hûn çûn Rûsya û ji Rûsya. Wele bav kalê me wisa hatine. Niha jî me vira koç kiriye zarê me çûne Îstanbulê. Em nizanin ew jî îşê xwe da ye. Me ev nizane yê ça çê. Merê nizane em ê berê me ku de yê ne were. Tam meriv nizane berê me ku. Kalkê me hatine vir. Zarê me vira çûne em mane vira kovê sorî jî ma terefê xwedê. Demê berê ji demê borî jî zehmet bû ne warê xwe. Tabî berê xweş bû dîsa wele berê baş bû. Zehmetiya wê pir bû ne kar û kar pir bû ne warê. Mesela bêje me diçinî me pê zarê xwe şeş zarê xwe îdare dikir niha em di du mane pê îdare nake eyne ew milk e. Zehmet bûye ne? Tabî zehmet bûye. Xal nav xêr? Navê me Hecî Serhedîn. Xalê Hecî Serhedîn, em divên mala te ava em hatin. Me dît li virayê em hat ser zeviyê te, ser erdê te me got em çend gotina bikin. Û gund mesela tişkî pirsim dengbêj mengbêj tune ye were. Wala dengbêjekî me kuropekî me beyteke wî ye dibêje em here bo wî em ê belkî ew beytê me re. Wala tu me karibe em herin. Em ê herin e beyt Hecî Bola Somal e. Tamam. Belê temaşevanê me hêja em û Xalê Hecî Selehedîn em ê divê kesek heye ew jî merivê wan e. Divê dengbêjî dike eger ku guncav be musait be em ê ba wî herin bera ji me kilamekê jî vê û ne guncav be jî ji xwe tu heqê me lê tune yî em ê zêde rehetsiz nakin. Xal merhaba ji te re. Merhaba, hûn xêr hatine. Nav xêrê de bi çawa in baş in? Baş in, Xwedê ji we razî be. Me saxî silametiya we divê. Hûn jî baş in? Em jî baş in, sax bin mala va. Xal em niha li ser banê ne. Belê. Xêniyê we ye ez bawer im ev û text mext te danî ser hûn ê çi bikin hûn ê çi bikin veya? Em ê ser çatikin. Seba şewat mewatê, seba komira xwe. Zivistanê befr tê ya neçe. Ez çavê min jî lê ez îsal neçime Stenbol. Tu der derê Stenbol? Stenbol xweşa min nayê. Ê vê derê jî çiftçîlik pez mez em nikarin xwe dan kin. Heywan heycan heywanciliqê nikarin bikin. Em heywanciliq miriye. Ji bo çi miriye? Ya heywanciliq buhayî. Buhaye. Û mêrg jî tune ne were? Mêrg jî tune, erazî jî tune. Terefê bavê min de erazî jî nedaye min. A ez erazî jî mehrûm im. Ji bo çi nedaye bavê te? Bavê min daye bira nadin. Va ew çi ma ya? Birayê min ê mezin nade. Wala divê yê min e. Divê gişî yê min e. Hema min jî hubeyî wî kiriye. Belê. Ê de înşallah hûn çarakê jêr bibînin her du bira. Xwedê hez ke ema ez xwe tev nakim ema min ew ka min Xweda ye. Xweda rizqê dayî besî min e. Înşallah de înşallah. Erê we. Îja dû me jî Behra Wanê yî. Eva gola Wanê ye. Divên gol dixeyidin divê ne gol e behr e. Behr e. Behra Wanê ye. Eva eraziyê me bû. Bi tumî wê erazî bû. Bin avê de ma he. Bin avê de ma. Em jî lê nebûne xwî. Tapiyê me gişkî dewletê dest da ser. Em zemande cahil bû milet. Estağfurullah ya. Na na gerçek wisa bû. Herkê cahil nebûna me eraziyê xwe bûna xwe dan. Ew gişkî tapîlî bûn. Ê ji ana bûyî çi? Biye behr. Dewletê jî tu pere neda me. Û em wî halî de mane. Yanî ana vir bin avê de maye. Bin avê de maye. Lê tapiya we jî hebû. Tapî hebû. Îcar îsal çend sal av bilind bûye ku di bin de maye? Sal bû 20 sal. 20 sal. Belê. 20 25 sal e binê avê de maye. Berê binê avê bimîne tê bîra te ne warê xelk. Belê belê min di dirû bi tumî çîmen bû. Yaşê min 65 sal e. Xwedê emrê dirêj bide. Giş devî bû he, giş şey nayê bû. Gişkî wî zevî bû, me didirûtin, dixistin dexil. Belê. Belê. Lê îro di bin avê de maye. Îro jî binê avê de maye. Em nikan heywancilixê xwe dikin. Îdara me jî ser vir bû. Ê masî masiya hûn nagirin? Nexêr. Masiyê hene, ara sira tînin dixwin. Dixwin he. Ji bo ji bo malê. Bo malê. Ê baş e xal me tiştek bihîst got dengê te dengbêjî kilam milam tu dibêjî. Na wele kilama nabêjim lê beytekî we re bêjim. Wala ê ka kerem ke ji me re beytekê bibêje dûrê dûrê em ê xatirê xwe bixwazin. Em ê bimirê rojê çiyara yê me bidî ser çiyar dara yê me bibê namexbera. Goştê me bi xwe en mişk û maray delîl halê van gunekaray. Riya heşrê pir dirêj e Sofya Elekê wê nimêj e. Bes. Çima tu sekiniyatê dewam bike? Bêhna min digire. Cixareyê dikişînim. Baş xal mala te ava em dibêjin. Mala te ji ava û ser çavê min bên. Çav çavnêş. Û hej û ra heta û ra ser serê min bên. Ser û çavnêş. Ji Xwedê ji we razî be. Belê temaşevanê me hêja em li ser banê li kêleka gola Wanê em newrin bê gola Wanê Wanî dixeyidin divê bahr e. Em li e li ber tenişta bahra Wanê ba xalo ji me re beytek jî got. Me röportaja xwe kir. Me sohbeta xwe kir. Em ê niha bernama xwe biqedînin. Belê, em divên heya bernameyek de bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we teva.